Goristana Yenikoya Gredayê bajarê Amedê ye. Li vir mezelên bi hezaran kesên jiyana xweşdestane hene. Bernameye karin zor, dem başlama şevanan heja, emil bajarê Amedê Goristana Yenîköy'ne îro em bi karekî gelekî balkêş li pêşberî we bin, em pevdura çêkirina kevrê Goristanê biceribînin, keremkin em derbas bibin û pevdura ev kar çawa tê kirin biceribînin. Li vir gorên cuda cuda tên çêkirin. Him bi kevrê mermer, him jî bi kevrê mozaîk gor tên amade kirin. Bê temaşevan neca wekî ku me got, me dest pê kir, em ketin nav çêkirina kevrên Goristanê niha li cem me kêkê Cebraîl heye. Em ê çi bikin serî da? Niha em ê çi bikin? Em ê yazî kin. O davê em ê derbasê qalib bin, qalibê xwe çêkin. Belê. Em ê bin ser Goristanê li wê dirê jî em ê dûra îş çêkin. Em ê qedî dawî bînin. Tamam, em dest bikin, çawa bikin. Vega. Em ê ana ka Derbasê yondur bin. derbasê Tamam. indir em makîna xwe ayar bikin. Ev makine çi ye? Ev ya ji bo yazîkirinê ye. Ê ber kêlkê serê wan. Em ê yazî bikin. û li vê dirê em ê sînmiş bikin, gişt temîz bikin, paqij bikin. Em ê dawiyê ji bo bin ser Goristanê, li ser Goristanê deynin. Ew kevrê mermer e ne wisa? Ê mermer jî ye, ê mozaîk jî ye. Kî çawa bixwaze li gor wî? Yani gora wî ye. cûre pirin ne wisa? Pirin. Tamam, em na dixwaze ew ke. Dest pê kir. Makîna xwe ayar bikin dawî. Tamam, tu ayar ke. Çawa ayar dikin? Paqij dikin? Em ê paqij Ejî jî alîkî bikin. paqij kin. Karekî giran e ne wisa keke Cebraîl? Giran. Pir. Giraniya wî herî zêde çi ye mesela li gor te? Giraniyayî tozayî zehmet e. Ber tozayî de ne. Ê nêjê qalib çêkirinê jê mozaîk jî ew jî xercayî çêkirina ew kayî pir zehmet e. Xerca wî ne? Bu çend sala dixebitî li vê derê? Di karê kevrê Goristanê de? 4-5 sal e. Wisa ji ber ku mesela karekî vî şeklê jê kesên ku dimirin jiyana xweşdest din ji bonê wan kareke ye ew jî hinekî giran bûn dixin avê. Wan jî? Derbas fiyalî be. Tu niha ayara wî dikî çi? Ayara makînê dikim. Di bername xwe karên zor da em karê mezerê hatin pêşberî we wê jî dît temaşe kir di sêreta me çi kir me amedekariya xwe kir wek her bernameyên xwe û me dest bi karê xwe kir. Ayara wî bi desta tê kirin? Ev desta gişt. Ev kar giş bi desta ya makine jî hûn bi kar tîne? Ev ya sadece yazîkirina makîne ê dinê giş bi desta ye. Giş bi desta ye nasıl? Ew çi ne? Ev jî şablonê me ne boya yaziyê ne. Yani şablon çawa li gor mesela ayara Boya koy. herfan e. Ha mezin biçûk, Mezinê wan e biçûkê wan e. ziraf, kalın, tev. Wana wan ew dikin yan jî kesên ku tên dixwazin. Yani wan li gor xwe ayar dikirin. Boya navê wan e. Kî çawa bixwaze? Ez başlığı bînim deynim.
Tu were vir de, ez viya deynim. Ev ya zav granı mı? He. Ayara xujam gorav ya darin. Yani ey aziye. Şbo ki em seri werin haya dawiye. Belli. Dest biyaziye Tamam. Şey bu. Ev ya kadiyan ha? He viya qediyan. Kabla min ez. İja min navê wî yazî bikin. Binê wî nav tê. Binê navê ka nav ha nav ştara hatiye. Çawa Nav dikîm. jî evet. Nezihat Ekmen. Ena tu vaya çawa dinivîsînê ka nivîsayê. Yan jî Vêşvana bigirin. Ne? Çi bidim te? Temiz bikin. Ya göre daima temiz Da, bikin. temiz mi? He. Ha tu wisa dinivîsînê. He. Rêziyat ama paşnav jî ekmen jî bînim. Em ji bo kevirê serî amade bikin, şablonê xwe û herfên xwe yek bi yek datînin û makîneya xwe vedikin. Ji bo kevirê serî, navê kesê jiyana xwe ji dest daye û dema hatiye dinê li ser kevir dinivîsîn. Dema nivîsandinê quwetekî mezin lazim e ji ber ku bi desta tê kirin. Ev makîne jî dengekî zêde derdixe. Navê min Cebraîl İnci ye. Ez karê mezela dikim. Di vê dirê dişoxulim. İşê min viya ye. Serî de me yaziya xwe yazî kir. Yani piştî me ewka xwe kêlka xwe danî ser makînê me dest bi yaziyê kir. Pêşê Bismillahirrahmanirrahîm de me dest pê kirê. Pê wî navê wî tê, paşnavê wî tê, Ruhuna Fatiha yazî dibe. Mirina wî, doğuma wî, vana giş me yazî kir, me danî. Kêkî Cebraîl na kevirê me qediya. Me Kevir qediya nivîsand. îja me boya gayî bikin. Tamam, ev derxin derve ne wisa? Ve me derxin derva silmiş bikin temiz bikin. Tamam, em derxin. Na temaşavan neja und binin ev amadeye. Ev na kevra ku me çekir gavan nel hundur makine derbas kir û nava nivîsand ev kesa ku jiyana xwe ji dest daye û kinge hatiye dinê nivîsand em ê na boyax bikin. Evet. Piştî boyaxê diqede ne wisa? Piştî boya viya
ناخذ فيها يجا بواقع حياة زواب زواب me temiz bikin em ê bikin bîna van ew sadece yazıya tenê xuya bike. Ha, ji bo ku ew nivîs derkeve holê. He. Ê bisekin ne ziwabe be. Tamam em çêkin. Piştî nivîsa me diqede em kevirê xwe datînin erdê ji ber ku ev kevir nêzê 7 kîloye gelekî giran e jî. Li erdê vê carê em ser kevir boyax dikin ji bo nav xweştir xuya bike. Çêbû nûs? He. Anki ji verê. Ji bo ciyê ku nagire xuya dike. He. Xuya dike, belî dike. Tamam. Em ê niha dê nalîkî ji bo Bendayê ziwabe. bisekinin heya vî boyaxê ziwab be. Tamam. Em derbasî karê xwe dizin bibe. He, karê din. Bila valîkî ziwabe be. Tamam. Îja me ji ser makînê me wiya qedan piştî wî me danî erdê me boyaxa wî kir. Me boyaxa wî jî qedan îja em ketin benda ziwabûna boyaxê sekinîn. Na milvê derê çi bikin kekê îja Cebraîl? qalbê xwe çêkin, mozayîqa xwe çêkin ji bo qalib em xerca xwe kanibin Kalıp ev dere. He, qalib ev e. Hı hı. Qalbê me viya ye. Belê. Mê xerca xwe di ndirê teknê de çêkin, mozayîqa xwe berdinê, çimento xwe ji berdinê ew bikin em ê bera ndirê qalibdin. Em ê qalib ev. Em ê vayê hemû bi desta bikin. Em ê Nasıl? giş bi desta bikin. Tamam. Em dest pê bikin. Em bikin bi hevre. Em na? Em ê mozayîqa xwe bînin werin bera ndirê Tamam. Em teknê bi din. çi bînin? Ez erebekî bînim. Tamam. Em ê erebe tijîkin. Em ê bi erebê tijî bikin em ê bera ndirê wî din. Tamam. Tu bîne ez ê tijîkim. Bêr jî lazım e ji me re? He bêr jî lazım. Tamam. Belê na ê bêrî were. û erebeya desta were em ê waya tijîkin. Ji vê kevir nîne wek xwelî ye. Kevirê hûr tê daye. Jara dibên mozayek. Em ê wana tijî bikin. Derbasî qalba xwe bikin. Ew qas nêz be bas e nas? He bes. Bi bêrê û bi desta em erebeya xwe tijî dikin. Dema tijîkirinê hinekî dest û pişta min deşî ji bo wî jî carna disekinim, bena xwe didim û car din dewam dikim. Ez ya tahminî bes be. Bas e? He. Ha göz ediyor. Zêde ev ya. Ta heya serî tijî nakî ne olsa? Na. Çünkü em çimento jî ber bidin. He heye ne olsa? He. Ke kevirê mozayek çimento ji xeynî çi heyetê de? Demir e. Tamam. Em Evet. ana ava xwe berdinê. Ez çi bikim bim vî Ez alî? ya derxim. Ez bikim. Di nav hewzekê de kevirê mozayek av li ev dixin û paş jî çîmento berî nav didin. Hûn jî dibînin toza çîmentoyê gelekî zêde ye û ew toz jî mirov aciz dike.
بلمه خرج خو چکر چیمنتو خرج خرج خو، سری آب جخسته امی آن آوا خون کی برد نبران کی نیج برا بسکنه بله و جام درباسی قلبی خوب بین امی قلبی خوب بین دین بری امی یاغ بکن باف بخن و جام خرج خو لابخن شبوان بران دریوی بین tamam Ömer'in vega bilin امی qalbi قلبی خو آن کار tamam em bilin Bazı tvanı küçük bigre ezvanı küçük tamam Heviyacı gran nasıl? Ya bak bana ne? İnki daha sıcak. Ya da jiyamı grantırı. Ez değilim seri, nasıl? Yek seri yek jibni. Ben arada bir de şu bu am yağ bu. Evet tamam. Ya şimdi bir de hele daviye. Tamam. Çar goşevi em ev dikir ne? Çar goşe. Jiboku dernek edi. Jame yağ bukun. Em yağ bikin. Tego ev yağ çiye? Yağ şeytan diye. Yağ şevtani. Çağa tu careki çeke nişanem bir de. Ez xıranekim. İnki bera seri bir de. Ev kas. Asas zede ne be? Bir servi. Jame fırça o Tamam, tedi nasıl? yağ. Zede çebeji. Tişki ne be yağ pırze jedir zaten. Van kuncukayı şekim. Kelek melek bir şey. Cebe yağ gelen nemine. Ha, Ulan tişki ne be? Sadece servi. seri. Em çima yağ dikin keke Cebrail viya? Yağ dikin şu bu kalıbı beton be ve nezelik. Vakti hem şev ve dikin şu bu evdu berde. He. Yani ev yağ ne be Yani şu ete bu ve zirarı belirtin. ne de betoni vakti ve dikin zirarı ne de betoni. Eğer yağ ne be Ha, şev bakate. dişkeci ne usadı Dişki mamrov yağ ne? jeradı be. Ezinek servi çekim. He. Hindiki bikin He ne? hem dik. He. Ji bo gora ku em amade dikin pêşî qalbê çar goşe zift dikin. Piştî ku em zift dikin vê carê jî qaliba yek bi yek dixin ciyê wî eger ku baş zift nebe dibe ku paşê qalib bişkecî. Demiri teknin diri. Ha demir jî maye ne? Ev hesin ji bo çi ye? Evya şu bu Ji bo pe xwe? neşki vakti zuwa bibe. Em bibin ser goristanê neşki. Evya wî sağlam digre. Wî saxlem dibe. Emrê wî de az zêde dibe. Çi ye wî zêde dibe? Emrê wî. Emrê wî zêde dibe. He. Çend Emrê sal e emrekî gorek? Emrê wî tahminen 20 sal dere yani 20 sal. sal heye jî 25 sal jî dere yani. Me qalbê xwe vekir demirê wî girêda. Me yaxa xwe lê xistê. Berî wî jî xerca xwe jî duya esnayê de me xerca xwe jî hazir kir. Nava xercê de jî mozayîqa me hebû. Me wî bi erebê me wî jî anî bera teknê da me avê berdaye. Piştî wî me çimenta xwe anî, me çimenta xwe bera nav da. Me hinkî hîşt
بدل کیلوی دریم ما شبو چمنتو شل ببگش داو بگره پشتوی جا ما قلبی خوش ما باو خست ما قدان ما یاخ کر قدان Ha, ev navê makine şu? karıştırıcı hem jörü Lev dixe. Girane. nasıl keze de granın Ço bikim? milaf xarj ağıp pelaf Ka tu nişanım bide em ço dikim? ama barandırı iyiydi Otu Döndür iyi de bra ara. Ka u kayı vedere. Ava ciye dökmüyor ava vra. Lehev xistina hercê gelekî zehmet e ji ber ku makîne bi desta lehev dixe û ev lehev xistin demekî dirêj da jo. Di vê beşê de ez diwestim û carna makîne didim keke Cebraîl û ew dewam dike. Li gor min destê wî siviktir e ji ber ku ew vî karê baştir zane. Ava inki kemem inki ava diniş ber. Ez benim avekim. Hadi ve daha iyi. Gele şil be yani. Sen şila yüzede be. Gele zede be şu bu ki van balon adı kalıp da der nekeve. Ha, haya balon xilazı be haya hlupe mi jokir. Lehev xivin. Heri. Birjinim? Bes. Bas. Tamam mı? Harcama ava tamam. Tamam. Kapdım nazizeni bir alayım. Derin ve deri. Pişe işe der makine ne şoğlu. Diyeceğim harca xo barandıraya kalıp. Hem çağ beri bizine? Hani barandıraya bakın kova xo mi barandıraya kalıp. Ha bu kovaya mı beri yandır bizim? Evi abi birjinim. Az kova kidine jibinim varım. Tamam. Tu vere em bevdura bakın bu kez çteki xalat nekim. Bey temaşalar neja und binin brastici. Tu hesaniye vikaretune ye hemu beje hemu tiş bdesa tekrin tene jibo levhadine me makine bkar ani nahaji und binin çebu hariyeme خرجا کوشرات بجنج بو کفره گورستان چهار علی چتکه اما نا بو خوه والا بکن ناف جی اوکی جی گوری و پشتی وی امل بنده بون کزواب به حياة بكار ببار بكي دخينا أشغل عندك تينم عندك بينا قوري قوات أخو قولي قوات أمي بس ايش برا باردم ايش؟ ايش كلاك كذا من باردم عيني جي شكل عيني جي يا قريك كي كتير ام جي دري دخلنا او القور خد شي جي خلاص جي خد بينا جي خد بينا
me kevre xwe serî amade kir em derbasî beşa din bûn. Di beşa din de jî me qalibê xwe çekir lê beriya wî kevirên mozayîk me li ciyekî wek hewzek xiste nava wê derê bi bêrê bar kir. Piştî wî jî me av berî serda, çîmento berî serda li hevdû hişt. Piştî ku li hevdû ket me qalibê xwe amade kirbû û me berî qalibê xwe da. Na qalba me tamam e evê eger ro derkeve rojek da zuat be ro tu nebe Rotin du ebe roj du devam dike. rodajo, sê rodajo. Bu yavê em îja qalibê xwe vedikin yekê nêşîn. Yekê din çetkin. Yekê nêşîn. Li ji ber ku li vê derê temaşevan neja ev kar her ro tê kirin hem qalibê nûsa ku nû çetkin hene hên jî êko amade ne hene em vana jî nîşanê we bidin na li vê derê aynı karê ku me na li vê derê kir bi vî şeklê hene Bi vî awê ye. Bi vî havayê çêdibe. Ev ya qalbê la dişî me tê de îştiye berê tê de maye îna şil le heya xwe bigire êdinê jî ev in. Ev ya viya qediya ye. Vîya qediya ye yê qedandî ev e. Yê xedandiye. Piştî ku qede em çi dikin ya dawî Piştî di qede em bêjin müşterî tê ji bo goristana xwe çêke em ji vê dirê viya digirin em dibin ser goristanê li vê dirê xerca binî dirjînin em viya jî datînin serê kêlkê wî sûliqa wî em datînin serê boyax dikin û teslimat dikin. Tamam sabah em beşa xwe bi dawî bikin û bername xwe jî piştî beşa dawî em ê bi dawî bikin em derbas ser edin. goristanê. Bil em naçin ser goristanê. Temaşevan neca piştî ku me qalba xwe amade kir xerca xwe xiste navê em naji hatin ser goristanê ne keke Cebraîl na li vê derê em çi dikin divî beşa dawî da hinekî dikarî tu ji me re bêjî. Ev ya me qalbê xwe yê binî gij danî me tawsiyayî kir. Belê. Me qalbê xwe jî xerca xwe jî me berê de hazir kir. Belê. Ana kayja min mermerê xwe me vî şeklê me hinkî qisimkî jê danî. Em ê îja yê dinê temam bikin. Heya qedandinê bi vî qedeme aşama qedandin. İja binî qedeme aşağı yê qedandin. Na em hatin ber bi dawî kirin. Dawî dibe. Tamam. Em ê biqe hîna qisma jorê wî maye em ê wiya jî çê bikin em ê ber dawiyê bînin. Tamam em çêkim tu sabê. Tamam. Çi em na mermer bînin kevirê Mermer em mermer. bînin. Tamam em bînin. Sirema wiya jî. Em ê çar alî mermer bikin. He. Ev yê serî ye. Em hatin dawî me mezelê xwe bi dawî kir tenê axayû ma qediya newsa keke Cebraîl. Na me her Axa me danî me mame axa merê xwe xwe dawiyê danî. berdine macûnê xwe kirekê van diramê tijî bikin ew bikin û diqedîn dawî Na me dawî kir evet û sabê he dest ve sax be. sağ ol Xudeş Xwedê me xwe jî lêke em Amin. wisa bêjin û em biçin êdî. Temaşevan neca îro em bi karê çêkirina mezelê pêşberî we bûn. Bi rastî karekî têra xwe zor bû, giran bû. Keda destal vê derê gelekî zêde bû. Wê jî temaşe kir, wê jî dît. Em bername xwe li vê derê bi dawî dikin lê goristana Yenîkoya Amedê heya bernameyek din dema xweş be.